Hozan Cömert bi navê Hozan amadekariya albûmeke nû dikir û di 25 vê mehê de wê li ser kanala wî ya YouTube ev albûmayî bê parvekirin. Derbarê albûma wî de me pê re hevpeyvînek kir, niha em ê li vê hevpeyvînê temaşe bikin û binirin bê ka albûma nû ya Hozan Cömert albûmeke çawa ye. Tıkber ben azerremede berhemekî me çêkir me deh demekî nika navê wî nika medan Kurdan da jî Tirkan da jî tiştekî dibêjin hunermendî kira genel werdibêjin Hozan mesela Cömert Hozan nizanim ki navan hemû Hozan dibêjin normal xwe ez fikirîm Hozan yani manekî nizanim Hozan ama min ew kir ki minakin navê sediyê me lê kir Hozan normalê xwe de va kirmancikî ye zazakî ye Hozan yani xwe bizane xwe bizane xwezan Tıkber ben ajeçilam zerremede sena Ez dizîkî du sê sal berê hewkê yani ruhê me da biçûktiya me da jî hewkê tasavvuf edebiyatı aliyê olî da jî medrese xwandiye hewkê yani gor xwe biçûktiya xwe da xwandiye ji bo wî jî ew tesîrkî ser me da çêkiribû kelamê min jî genel tasavvuf ji bo wî jî hemaman 2 sal 3 sal berê hemaman bibêje ki min dest pê kir em bibêjin em tasavvuf edebiyatê şaîrê milletê Kurd em bibêjin alîmên milletê Kurd aliyê şiîr helbestan da yani mînake Ehmedê Xanî Nasibkî min Ehmedê Xanî 4-5 caran xwandiye lazim e ki heqîqeten ezber bikî zanî yan jî em bibêjin Mellê Batî me mewlûda wî piçûkiyê de xwandiye hat 5-6 saleke mewlûd tê xwandinê feqet wek kes yani çiye va edebiyata hindik tiş tê tu gerekî guhdarî bikî têda felsefe heye têda em bibêjin trajedî heye têda destan hene zanî ji bo wî jî min sê sal hemaman bibêje dest pê kir ji bo vê evkê em bibêjin berheman peşkeşi milletê xwe bikin belkî milyon da zerrekî jî bibe ama nirxekî neteva milletê Kurd e ji bo taybetî ciwanên ra belkî bibe wa şiqekî piçûk jî bibe ew ê bikin roj ew ê bikin heqîqeten ronahiya herê mezin ji bo gelê be Tıkber ben ahetemin o çev yani aranjörê em bibêjin berhemekî me derxistines Hakan Akay yani mehevra nêzîkî heman 2 sal mehevra xewat kir çünkü tiştekî nûh bû ji bo wî jî min jî taybetî em wexta ki deriyê rojelat vekin aliyê çand û hunerî edebiyatê da pir zengîn in înan ke dibin nîşangehê mirovahiyê gerînê em digeşin hevdûn jî biçan ji bo wî jî min va xewat taybetî mesela em bibêjin roj avajî em bibêjin orkestrakî 5-6 kesan enstrûmentê vê derê dixînin bê feqet qismekî jî ji rojelat ji Îranê em bibêjin sentûr e dutar e belûr e yani mîna yê wê derê tombak dibêjin yani rîtmê vê derê awaz jî heman dengora vê derê da me got em wî derî jî vekin çünkü ew derîkî vebe ji bo me ji bo Kurdan em yani aliyê netevê da pir gavê pir mezin da bêjin hem aliyê çand û huner û edebiyatê da hem jî aliyê bawermendiyê da dikam va sediyema be li vê derê çêkir bi Hakan ra ama derketina wî em bibêjin konsertên wî belakirina em bibêjin
Sediye Berheman art rekor çekti. Berbena, berbena, derman derde be derman.